گوندê Xecokê di sala berî 1940 de hatiye avakirin. Hejmara gundiyan têde wekû mal zêdî pêncî malê hebû. Dibistana wê jî wextê dibistan li gund hatiye damezrandin, destnîşankirin. Ez bawerim salê welkî pêncî de piştî pênciyê. Ew gund li başûrî Rojavayê Qamşlo dikeve bi dûrbûna 16 kîlometre heta 20. Gundê derdora wê na mîna Herêmê Hesen e, her du ber kon e, gundê Agûlê, Girdêwan, Xirbê Temoya, Xerba Xezal, Qotkê. Evana gundê derdora wê nan e. Ji xwe hunermendê nebir Mihmed Şêxo li wî gundî ji dayîk bûye, lê di piştî salê pêncî de pênc bira wek bavê Mihmed Şêxo sê û çar birayê xwe û pismamekî wana ji gund veqetiyane. Ew jî gund bi navê Salihê yanî Xecoka Biçûk.